Li bajarê Hesekê komxebata yekemîn a mêşvanan a Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyeyê hat lidarxistin. Beşdaran li ser zehmetiyên li pêşiya wan armanca forumê û pêşkêşkirina alîkariyê ji vê beşa mêşvaniyê re nîqaş kirin. Komxebat li taxa Til Hecer ya bajarê Hesekê bi beşdariya bi dehan mêşvanan hate lidarxistin. Rêveberên Komîteya Mêşvanan Mesûd Mihemed û Elî Çeto li ser rewşa xwedîkirina mêşên hungiv û zehmetiyên li pêşiya mêşvanan nîqaş kirin. Di nîqaşan de hat diyarkirin, ji ber bikaranîna bê serûber a dermanan di nav zeviyan de hejmareke mezin ji mêşan ku stûna bingehîn a hevsengiya ekolojiyê ne, telef dibin. Beşdaran gotin, wan tecrûbe û taqîkirin pêk anîne ku sedema sereke ya mirina mêşan li herêmên wan bêserûberiya bikaranîna dermanên jehrî ye, her wiha bal kişandin ser bandorên guhertina avhewayê li ser saxlemiya mêşan û berhemdana wan. Bi taybet guhertinên pileyên germê û dewreyên bişkuvîna çiçekan. Di encama nîqaşan de hat diyarkirin divê xebatên vê formê bibin kevirê bingehîn a damezrandina mekanîzmayên piştgiriya mêşvanan, afirandina atmosfereke diyalogê ku alîkariyê di çareserkirina pirsgirêkan de bike û teqeziyê li ser pêwîstiya birêxistinkirina hemleyên hişyariyê û kêmkirina bikaranîna dermanan bike. Ku ev dahata jîngehî û aborî ya girîng e were parastin. Navê xwe mêş. Bes temam. Tinebûna tinebûna mêşingir dawiya însan e. Çêna wana. Yanî ha protîn ew em bêjin hormon ji alîkî de ji aliyê dîtir de eynî ser dişe ye. Li carê tengê min jî dinya tim xwast ino فراريج عن شو رايكم؟ شو عندكم مقترحات حلول؟ تفضل. أنا أرحب بجميع الادارة انه يكون في هال هالاستراتيجيه. Wek dibêje em ke milet nas ev ê êgir li vir jiyan dikin em jî dijî wê disekinin. Yanî him wek dibêje ana ewasif kêmbûna avê, baran nehat, zevî nemanê evaya giş wek dibêje kêmayî. Em xwest ez vê yekê bi we re parve bikim ku êdî mijarê me yê jîngehê yên cuda mînak ez ê sê deqe behsa komîteya kîmya û komîteya ajalparêziyê bikim. Ana ya ajalparêziyê niha yek ji hewldanê me em ê bêguman destekê ji şaredariya bajarê Hesekê jî bixwazin ya Qamişloyê piştî me ekîba xwe çêkiriye.